Şewbêka henekane wek şekerê nav kaxezane. Şewbêka henekane wek şekerê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ji bernameya hinek henek dembaş were. Ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê ku li vir hazir in hûn hemî bi xêr hatin ser çava ser sere re hatin bernameya hinek henek. Belê ji bo beşeke nû em car din li pêşberî we ne bi skêçê nû em ê beşeke qasî saet û nîvekê bi hev re derbas bikin li vê derê. Em tevlîbûna we dixwazin. Em ê enerjiyê ji we bigirin û bişînin ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin em ê enerjiya we bigihînin wan. Ji ber wê yekê dibê enerjiya we bilindtir bê ji kerema xwe re. Silametiya vê bernameyê dest we de ye. Heke enerjiya we baş û hûn baş çepika bixin baş bikenin wê baş be yanî. Ew qas hêsan e. Belê niha ez ê zêde dirêj nekim. Em ji skêça yekemîn dest pê bikin lê hûn jî ji kerema xwe re çîrokê we hebûn di navberê din de bi me re parve bikin em ê kêfxweş bibin. Skêça me yekemîn korona ye. Hûn dizanin korona demeke dirêj e bi me zeliqiye û dev ji me bernade. Em jî dem deman hîn skêça amade dikin. Niha ew ê skêça koronayê werê. Ez xwe bidime alî hûn û korona. Dema we xweş. Hinek henek dest pê bike. Herê herê qumarê xuşî. Herê vallahi. Bextê te reş e ka. Day, eva fîlma te ya Hindistanê sê sal e neqediya, va çi ye? Ha? Koçê ne wek dîziyê ê terbiyesizin lê sê sal ez temaşe dikim hê carekî min nedîtiye hevdu maç kirine jî. Hewale sê sal e tu li bendê ji bo hevdu maç bikin. Deka çima ye bûye? Hewale. Deka tu jî lê. Tu wadê di dansa wan hîn bûyî. Na wele. Çi Na na keçê dansê çi lê? Ha. Bi çavê xwe hevdu hez dikin aferin. Aferin erê wele. Wî li Ehmed tu bi xêr hatî tu kengî hatî kirin? Ehmed. Sax bê Xêr daye. hatî. Êvara we bixêr hûn baş in? Baş e tu çima wisa zû hatî? Ev xêr e tu wisa çipîçokî bûyî wî? Wellahî Eyşê hinek laşê min dêşe û serê min dêşe hestiyê min dilerizin lê ez baş im yanî tiştekî min zêde Tu tune. nexweş î. Qet nexweş î. Wele qet nexweş î. Eyşê keçê agirê derketiye bûye sed. Hela hela hela. Bûye wek gozê. Sed. Qirka ewela. Agir dibe sed niha gerek bikele. Tu destê min şawitî. Na, na, daye ez Xwe dirêj. baş im. Dirêj be. Xwe dirêj be. Daye wellahî ez baş im. Eyşê avê bikelîne em serê bişon. Wî na na daye ez baş im. Bise. Piyê bilînke. Bise masajê. Ya ereka biserî ji bay xwe de we heyata min bike ya. Ya tiştekî min tune. Wî. Her her cihê xwe bişon. Wî tu ji bo xwe hêrs dikî dewiş. Ya min tişt min tiştekî min tune. Min nek serma girtiye û ez ez çûm ketime testê de. Bo çi? Ji bo üniversite imtihanlerê kurê min. Test çawa bû? Zor bû. Wallah kurê min sosyal normal bû lê matematik agir bikeve mala xwe yî de. Ew o beb, o kek, bayaxî kesîrler çarbin tablosî hengî zor bû halo xwe danê eniya min de avê. Zor e. Kuro te çima aliyê bavê xwe nekir? Ê nego. Wî. Ê kuro bêhvil bajan o. Ya jî çawa bikeve üniversite imtihanlerî de. Kuro testa xwe ya koronayê min de ha. Bi xwedê tu îşê bik û welatkiya. Vîrûs tine tine tev îşê dişkiş dera ye ha. Wî herî dişkiş dera wî nakeresî. Erê erê dixwazin çîpa têxin laşê me û me bikin zombî. Çi zombî çi ye Eyşê? Xweyê Ehmed xatirsiyam ji Eyşê. Na na aniha vêka ez ê bibime zombî. Erê wisa dibêje. Wezî ji xêra Xwedê re ez bibama zombî ewil min tu bixwarane vê hilbajarê û paşî diya tu min bixwarane ez ê rehet bibama. Ana! Ana qurban. Kurê min tu Xwedê te diyar nexwî. Tu diya xwe Na na dayê na. Ama aha verda dest pê dike awsa awsa. Ama gözekî bavêj avê bide min te xwe nigê me bixwe. Dayê ez qurbana lingê te me. Ahmed diya xwe neşîne bixwe. Ya ekşî serî te diya nede. Ez qurbana diya xwe me guhê xwe tu nede wan. Naxwe Eyşê. Naxwe. Na. Dilê xwe neyle dilê xwe neyle. Way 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 way. Îşê Xwedê îşê Xwedê her karekî de hikmetek heye. Ya Rebî ya Rebî tu me ji zombiyên kafir bava bisrîn ya Rebî de bê amîn. Way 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 Billy Gatos Billy Gatos Billy Gatos. Erê wele. Bill Goto nîna ana ana Bill Gates e Bill Gates. Kuru çi ferq dike wî Billy Goto Billy Goto Billy Gotes. Çi ferq her tişt bin serê wî derkeve da. Bi Xwedê. Wî Xwedê ewlad mewlad nede te înşallah. Erê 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 dinya destê sê malbata daye. Ew her tiştî eyar dike. Kî ne? He. Tu wa malbata nas dikî kurê min? Kanane ba mala wa serîkî li wa bidin. Na min nav û nîşanê xwe ev dişêrin lê min wan şopand ez zanim kî ne. Kî ne? Rockefeller, Ê. Rothschild Ê. û Morgan in. Ha. Rota wî tune? Na a wî tune ye. Kurê me bi kîjan eşîrê ne? Dayê, Ha. ji eşîra koçera alikî hene, ji wê eşîrê ne. Wê wellehê malbata me ne. De hem em here serikî lê bixin lû eybe lo de Eyşê. Day xwe vedşêrim wî. Wa. Erê lê tu Xwedê tu jî dibê çi? Wey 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 wey. Ê. Ê, yaw te hûn çima bawer nakin ji bo Xwedê? Ma hûn nûçe û televîzyonê jî hûn guhdar û temaşe nakin. Dikin. Yaw rojê 300 kes bi koronayê dimire. Îja de namirin û direwan dikin xwe davêjin erdê mexsusan. Yani lê bo vêgrî mergî mêrgiya nedin. Ê ka cine xwelî davêjin ser. Dayê ew boriyekî dixin nav xweliyê hilmê digirin a jê derdikevin baş. Hemî dê jê Erê erê û a mesela maske hûn zana hundirê maske da çi Çi heye? heye? Helîkopterê biçûk heye. Gava tu maske dî ber devê xwe ew helîkopterê biçûk di pozê te de dikeve hundir û digihîje mêjiyê te, ji mêjiyê te digihîje Bill Gates. Wî wî mîna kurma. Erê. Mîna kurma di vir de dikeve di vir de de wî wî mala min ê wî. Keçê keçê Eyşe Ehmed bi şev guhê min dike çingînî Hehlê. dê me Bill Goto ketiye guhê me. He wele Bill Goto ketiye. Ê wala min bi xwe tu helîkopter melîkopter min nedît. Me bêhvil bajar û tu çi dibêje bêga? Ana! Ana qurban. Ana qurban. Dişe dişe go nede go nede. Ehmed ew Bill Goto heye. Wan helîkopter wisa piçûk çêkiriye çavê me wan nabîne hiç. Keve serê te. Lê. Hela baba. Ê çi nava maska de heye? He? A min got helîkopterê biçûk hene. Helîkopterê biçûk? Herê. Min xwe tu helîkopter min nedîtine. Kuro dibêje dış güçler dış güçler. Herê ya. Ka bela xwe ji diş güçlere min ji güçlere vekin yaw. Hewa serê min jî tevlî hev kir. Aniha vêga yaw ji boy Xwedê. Yanî çêleka te nezê tê bêje wela diş güçlere ya. Kaniya gund bimiçiqê tê bêje wela diş güçlere ya. Diş güçler û hey diş güçler. Ka bela xwe ji va tişta vekin. Tewşo mewşo xeber nedin. Tu vê qe em direwa dikin. Tu Xwedê. Erê erê ana wê bavê bêje çi eleqa ye? Tu qet sosyal medyayê jî nanêrî. Ez sosyal medyayê jî ne dişopînim ne jî ez ez dixwînim. Çi eleqa min pê ketiye? Cahil maya. Cahil mayî wele. Ez şer sibî da dibînim çima nakeve serê te dewletê mezin wisa dikin ha. Yaw ji bo Xwedê korona heye. Virûsek e. Mutasyon derbas kiriye û ji heywana jî derbasî insana bûye û hewqas. Kîja heywanê? Heywanê bi qiloç an bê qiloç? Yaw dayê heywan heywan e çi ajalên heyîn ji hemiya derbasî insana bûye. Yaw vêga hûn bawer nakin na? Aniha vêga bi zimanekê ku hûn bawer bikin ka korona ji ku derketiye, çawa çêbûye ez ê ji we re vebêjim. Ka li min guhdar bikin. Dibêjin li Çînê dengbêjekî gelek navdar heye. Li Çînê dengbêjekî navdar. Gelo digot çi? Digot çîço çîço Singyang yo. Can can. Û kurekî wî dengbêjî heye, navê wî jî Şêx Mûse Dayê. Wa! Keçê çiqa bi ez. Çûne heta Çînê navê kurê xwe dizananiye Şêx Mûse. Aferin! Dayê, kerekî Şêx Mûs hebûye du baskên wî hene. Eynî weke teyra. Şêx Mûs lê siwar dibe ku derê dixwaze û kerê wî difire bi baskê. Baskê kerê. Erê erê diçe heta. Tah ber ezman. Cê yê xelkê hespe yê me jî ke. Dayê mana gotineke pêşî heye, dibêjin kerê ji xwe re bixwaze, hespî ji hevalê xwe re bixwaze deqena Xwedê bidê we her duya. De ku ez hesp dixwazim. Ay jî wele. Wala ê min jî hêztir. Bêvil bajar û hiş be. Ana! Werhasil Şêx Mûsê me rojekî aciz dibe li malê li kerê xwe siwar dibe û kerê wî baskê xwe li hev dixe û diçe heta ber ezman. Difire tê welat bi welat hew dimezîne ku li Batmanê Îbraxas li ber wê kaniyê dabû. Hella hella. Erê. Kerê wî tî bûye hatiye li wê de avê vexwe. Şêx Mûsê me ji kerê paya bû dimezîne ku wê keçikeke xeml û xêra xwe girê daye hewqa xweşik û bedew eynî weke şûşa nava lampê de çîrisênê. Eynî ez. Ewah! Dema ciwan bûm ji min re digotin lampe. Erê te ji te re digotin lampe. Lampe gazê. Na na elektrîkê. Ê elektrîkê. Sa dibiriqî. Şêx Mûsê me ne bi dilekî bi hezar dilî dil dikeve wê keçikê. Şêx Mûsê hêdîka berê kerê xwe zîvrênê û dide Çînê. Lê belê bavî wî heye, bavî wî nijadperest e, faşîstekî derhalêkê ye. Diçê dibêje bavo, dibêje ha kurê min. Dibêje bavo min li Batmanê min keçikeke xweşik û bedew dîtiye, here ji min re bixwaze. Bavî wî dibêje erd bigihê vî ezmanî, kuro na. Kurik dibêje bavo ez hîvî ji te dikim, tu here ji min re bixwaze. Bavî dibêje kuro na. Erê Şêxmûs hê jî êdî xwe tavêje erdê dibêje bavo ez tême dest û piyê te tu here ji min re bixwaze. Bavê wî dibêje kuro na, kuro na, kuro na heta bû korona. Hella hella. Ê ber zulma bavê xwe bîye korona îja tu çima nabêjî? Wellahî pir mantiqlî ye. Welleh, billeh, tilleh hê min kete hişê min. Eh, yaw ji êvara Xwedê ve ez ji we re dibêjim korona heye hûn bawer nakin. Ez dibêm virûs heye hûn bawer nakin. Ez dibêm nexweşî heye hûn bawer nakin. Yaw ez dibêjim baskeyên kerê hene difirin û we bawer dikin. Tune. Yaw Eyşê, Yaw ji boy xwe dê çawa baskî kerê wê hebin? Tune ha! Bavo vîrusa çi halê çi hêna nû bi devê xwe gota ev lîstik lîstika dewleta çi ye? Ê ma nakeve serî wî ew jî dewletek mezin e. Piçek aqilê te hebû ew jî ço boz gundiro. Ana! Ana qurban! Babara peyamek hat ji min re. Encama testa min hat. Înşallah te qezenc kir kurê min. Kurê me her tim serkeftî bû ama dikete kîjan testa derbas dikir. Eferim kurê min. Kîjan testê dayê? Testa KPSS, ê ehliyetê, yê üniversite imtihanlerî û. Hah, üniversite imtihanlerî. Ehmed te kîjan üniversiteyê qedand? Mala xwe yê xerabe qaydirme kiribû. E e wisa qaydirme kir di qehwê de ser masa okê de. Ê nexwe dibû toxtor. Dayê encama testa min dibêje pozîtîf e. Herê ez jî wê dibêjim. Însanekî pir pozîtîf î. Aferin. Erê rast e ji xwe ez her tim pozîtîf im. Erê erê pozîtîf pir baş e. Dayê. Ha. Riyê min li ber te reş e bêedebiyê. Na na tu jî keça min bêje. Carekî testa min jî pozîtîf derket. He. Avê diyarê min jî derket. Ê. Ahmed. Ahmed. Wê la li min pepûkê. Ahmed. Wê la li min porkurê. Dişgiçlera, dişgiçlera, Ehmedê min bi canê hiştiya û çûne. Ehmed, ew hatin ba te hat tu çû ba wan. Kurê min. Day. Te dît bê emrê şûnda çi anî serê min. Erê wele. Em ê em ê ser kimlik em ê ser em ê texe ser nüfusa xwe em çika çi Ya çi mecbûr. Ser xêrê be ser xêrê destê bavê xwe maç kir. Ser Ez baş im. Baba te pîroz dikim. Lê ez tiştekî meraq dikim. Gelo kîja dijguçler e? Hûnê min dîn û har bikin. Ya yanî encama testa min pozîtîf yanî korona me korona. Korona. Hûn çi dikin? He? Ê ka hewa dibe korona nîne, virûs nîne, ez nizanim tiştekî jî nîne he? Apîlê min bende. He. Xwedê zanê vêga hûn aşiyê xwe jî bûne ne? Wele ez sê cara tenê. Ê bi Xwedê min jî çar heb. Ê te çima çar e? Ê min çû kimlikê hevalê xwe dizî ser navê hevalê xwe maaşê min Ê ka be. Bêdeng bin telefona Em min. bêdeng bin. Alo. Kerem kê nezim. Mala Elî ji Wezareta Tenduristiyê hûn digerin? Ya ji îşê mala û li Wezareta Tenduristiyê de heye Xwedê ji te razî. Erê erê. Ya çi ser xêrê be Xwedê ji we razî. Hûn dibêjine min û hûn dibêjine min tu koronayê piştî li mêjê ez her roj sê cara ava pirteqalan vexwim. Ya çiftlika bavê hewa ye. Ê ne hûn zanin ku ez rojekî neşixul ma av malbat heye. Wellahî Eyşê dişkişlere me perçe kir gelê kirê. Alo. Tamam tamam bigire bigire. Erê erê tamam. Bile çi bike? Bavê te ji ji vê nexweşiyê miribû. Belê em çepkekî bişînin ji bo hevala. Niha skêçek me yê din wê were min wiha kinc li xwe kir ji ber ez jî tê re zê bileyzim lê beriya wî kesekî ku ji bo hevalên me haziriya xwe bikin hetanî wê demê mafê axaftinê yê we ye. Kesekî ku bixwaze çîroka xwe me re parve bike heye gelo? Çîrokekî qe çîrokê we nînin? Tune ne. Kesekî ku ji bajarekî derve hatibê vê derê heye gelo? A, teqez tu hatibî çîroka te jî heye. Tu ji kê derê hatî? Ez Şirnex. Şirnexê. Tu bo hinek henek hatî ya? Wehê carê dê ez hatim tesadûf ez ser min hûn dîtin. Ew ji bo îşê xwe ez hatim. Erê. Û normalde îşê min îro xilas dibê ez diçûm. Son deqe ez mam vir, son deqe ez pê hesiyam hinek henek heye, son deqe min bilêt peyda kir. Son deqe û son deqe. Son deqe saeta te xweş bê, te baş kiriye. Yani aynı wisa. Çepikekî ji bo. Spas. Na dayikek li wirê here hûn dikarin mîkrofonê dirêj kinê ji kerema xwe re. Li virê virê Özxan rûte. Erê erê ew ez dixwazim ê dayikê ku ba xwe. Hûn bi xêr hatin. Hûn ji ku hûn li ku dijîn? Hûn li Amedê dijîn. Hûn ji kê derê ne? Em ji vir in. Ji Amedê, nav Amedê. Nav Amedê me mêrikê min qulpî ye. He qulpî. Qulpî derket ve. Qe ez ku zanim dê me hevdu dikişînê a. Hûn xêr hatine. Hûn hinek enek temaşe dikin we berê temaşe dikin ne we? Erê. Hûn te ser televîzyonê dikin ya ser YouTubeê? Ser YouTubeê. YouTubeê. Çima televîzyon nîne malda? Heye. He heye. Hûn herî kê herî zêde ji kê hez dikin? Ji kişa hez dikim. Kişa hez dikî. Erê. Yekî taybetî tune ye. Mesela em bêjin hevserê te qulpî ye ma. Ji xalê Şêro hez dikim. Merivê wî em ji wî hez dikim. Perî û hîvê. Ê saeta we xweş. Çepikekî jî bide. Skêça me ya dorê de kalo û dengbêj, kaloyê dengbêj û neviyê wî ye. Ka em binihêrin kalo û dengbêj û neviyê xwe wê çi bikin. Belê em dest pê dikin. Dema xweş. Ew çi ye mîna kûşka hestî li qirkê de maye? Ewt ewta te ye her tu nahêlî ez hinek çavê xwe nerm bikim. Kalolo, Wî, baş e ku te tiştek din e nego. Ez ê bibim hunermenda pere ji ber vê yekê ez ji qirka xwe germ û nerm dikim. Hele ka wer cem kurê xwe. Wer ez bin guhê te nerm û germ bikim bila hişê te were serê te. Ji ev ev opera ji ku derket? Opera? Opera jî wek dengbêjiya Ewropa ye kalo. Dengbêjê Ewropa ye. Îca tiştê feş dengbêjê Ewropa ye. Ka tu were cem kalê xwe rûnî. Were ez ê te hînî dengbêjiyê bikim. Tu yê bibî dengbêjek wisa wê li mala dengbêja de qadroyê bidine te. Erê wele wê xelk were li ber dengê te bandan dagire. 5000 sal berê li ber qotê berçem jî li ber dengê dengbêjan bandan dadigirtin. Baban mane kalo. Mane mane. Çima ne mane? Tu guhê xwe bide min. Ji bo ku tu bibî dengbêjek baş divê dengê te wekî zingil be ha. Diyafram, solfej, la minor, du major, do, re, mi. Her tiştê muzîkê dizanim kalo tu gayê gaya da dijî. Herê herê tu diedilînî. Wê rojê tu li ber xwe da distiray mîna girara germ di devê te de bû vinevina te. Niha baş guhê xwe bide min ez ê bistirim tu jî li min vegerîne. Li baş li min binihêre ez çawa tevgerê min livê min tevgerê min çawa ne hemiye bişopîne te guherê. Tamam. Tu amade yî? Ez rebene. Rebenem, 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 rebenem. Weze birebena Salih peyayê hewî welatê xerîb ke ko ha bizmirim kesiriyê dawayê. Dora min e ne? Erê dora te ye. Ez rebenim, ez rebenim, ez rebenim, rebenim. Ana tu bi Xwedê kî tu çi dikî he? Tu çi dikî çi? Tu dengbêjiyê dikî ya parsekiyê dikî he? Gava te kilamê dengbêjiyê kir, got divê ev damarê qirka te bin wek lûleya sobê sobê. Ma qey ez Pavarotti me qirka min bibe wek boriyê tifayê. Pavarotti kî ye? Tê mala dengbêja? Na na kalo ew jî dengbêjiyê ya Ewropayê ye. Dengbêjê Ewropayê. Dengê dengbêjê Ewropayê li ber dengê Şakiro nakin dengê beqê jî. Erê wele gava Şako distira xelqê digot pes têxin axurê wa brûsk vedidê. Erê wele hingê bilind diqîriya berê pes ji sê kîlometreyê vedigera. Ma o pendir qirka wî de ye. Na o penlo di qirka wî de nebû lê wer xuya ye doşeka herî di guhê te de ye. Wele la baş guhê xwe bide min ez ê kilamek maqam sivik ji te re bêjim. Kilama bavê Fexro. Bavê Fexro? Erê. Bavê Fexro, bavê Teyar, Faris bavê Firaz. Ev pergala desthilatdariya mêran 5000 sala malî li me mîrat kirin. Bêhna testosteronê ji dîrokê tê. Wer rûnî. Wer rûnî li hemberî dengbêja bi hurmet. Ez dengbêja re nabêjim hişmendiyê re dibêjim. Rûnî. Baş guhê xwe bide min. Bavê fexra sware geja min go îro dinya ewre Axla nabê sayê hawa li min li min re benê. Na Kalo, bavê Fexro navê hespê çi ye? Gêjo. Ê min çawa rojê xweş bibîne? Hespê, hespê çiqas gêj be jî ji te bi aqiltir e. Min vegerîne. Mubarek. Tamam. Bavê Fexro siwarê gêj. Meteorolojî gotiye dinya saye baran nabare e o a e o a e. Ya çê min dî neke ha. Ez dibêjim dinya ewre tu dibê meteorolojiyê gotî wê baran nebare. Wî hella hella. Ya mêva ez dibêm ta û derzî tu dibê ta di qulka derziya min de vizî vizî û. Ta di qula çi da? Ta di qulka derziyê de vizî vizî yanê lerizî. Ta di qula derzî di qula. Ev kîjan strane kalo? Wellay di vê strane de cêr û xeber hene ez te re bêjim. Ez ji te re bêjim ev kilama kê ye? Ev kilama kaloyê dengbêj û nêviya wî ye gêj û ehmeq e. Kalo lo. Ji ber xwe şêrî neke. Şêrî neke li wê derê û nîne. Ez berdewam dike baş li me binêre. Tamam. Gelî gundî cîrana çima bavê Fexro ne li mal e? Hûn dibînin ode ji me vana wa wa axir xalê hawa li me li min re benê. Kalo, ê bavê Fexro dibêje ne li mal e çima mêvan nayê? Ê bavê Fexro ne li mal e mêvan we oda bitî balay çi bike? Ana bavê Fexro çima ne li mala wê mêvan li oda vikî vala çi bikin bi serê te neketiye. Mêvan tên bi rizq û qismetê xwe tên. Te bi devê xwe negot mêvanê destvala ne bi xêr û ne bi ela. Min got, Te got, te got. Min got, lê ez aniha jî wiha dibêjim, ciwanê wiha aniha wiha nin ha. Ne dizanin hurmet çi ye, ne dizanin dostanî çi ye, ne dizanin qedrê tiştekî bigirin. Bi ser. Ay kalolo, ka bisekine. Belkî bavê Fexro ji nêviyê xwe re gotiye, Ez mêvana hez nakim, ji ber wê derî venekim. Hecik. Ev stran ketine ji ne nekete ji min. Lo straneke din bêje belkî bikeve pêşê Harun min. ez ê bêjim. Wez nexweş im gewra min e. Hêra min gotiye îro werî ser me li me li me li me li me. Ez nexweş im gewra min im. Ez bi koronayê ketime, pozîtîf derketime neyê ser me. Kalolo, ez çiqas stran dengbêjiyê dibêjim tansiyona min dikeve binê sifirê. Erê lê û herê dibê çi? Wele tansiyona min dikeve binê sifirê lo. Erûnî. Ver. Erûnî. Aha. Goya xwe bide min. Tamam. Dev ji ewkê berde. Dev ji opera moperê berde. Na na opera xweş e ça dev ji ber. Opera nebêjî dengbêjî çanda me ye dengbêjî. Tam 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 tu xwe de dibî. Ez ê dev ji berdim. Ez dev ji hip hopê na hip ez dest bi hip hopê bikim. Hip hop çi ye? He hip hop ew jî wek dengbêjiyê ye li dengbêjiya Ewropayê ye. Ya guh bide min. Ka binerim. Yo. Yo, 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 Tepa bi kurdî, li ser dilê dijminan, tepa bi kurdî. Gelê serfiraz, dijminê dijmin, dostê aşîxwaz. Em xweş mirov in, ne hiç hov in. Lê çi bikin bê şer, dijmin naçin der. Bavo kalê me, dijîn tev serbest, naxwazin bijîn, ta ebed bi dest. Hey, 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 hey. Kî ne em gelo? Kurd in em. Hay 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 hay. Kî ne em? Kurd in em. Yeah yeah. Kadî. Ez te re tiştek bêjim, kilama te peyvê îdare dikirin. Lê ev çi yehyûha te ye? He? Şivan ji te xweştir bangî pezê xwe dikin û lê jî zêdetir dikin dibêjin yeh Xeg! Kalolo. Wala ev gotinê te fîftî sent bi bîr zê ya wê ji fîsqayê xwe bavêje erdê perçe perçe be. E çi eleqa miftî herê xwe ji fîsqayê bavêjî? Miftî na, fîftî fîftî. Ew jî hunermendeke navdar ê Hip hopê ye. 50. Lê e e navê mana navê wî jî 50 quruş. 50 quruş. Navê zilam 50 quruş e. Erê? Ê ka mirovê ku navê 50 quruş be yê kêrî çi werine? Bi 50 quruşî benîştek jî nayê. Alo lo navê 50 quruş e lê lê meayê te 50 kîlo zêr. A wela ez wê nizanim. A bila dilê rezîl bi dil be, tûrê parsê li mil be lê bira navê mirov ne quruşko be ewî dizane. Bila bila sola min qelî telî be bira vê derbas neke min bila navê min qurmiçiyê be. Na na wela ez dibim ez dibim bira navê te şeliqiyê be. Erê wele. Bi Xwedê min zanibû qumaşê te nê yê dengbêj e lê ez çi bikim. Min got bira hesinê bê esas bikutê belkî bivê bivir an jî das. Bivir û das dengbêjî xelas. Kalo tu wek benîşte me zeliqî tu min bizeliqî ji min venaqetî lo. Hele hele ji xwe re hela şeliqiyê binêrin ew. Mîna çêreka ku ez jê re li bilûrê xim. Bilûr, te got bilûr? Erê. Yeka min hînî bilûrê bike lo. Hele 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 ez devê te mêze. Devê te ne devê bilûrê ye. Devê min ne devê bilûrê be ne devê dengbêjiyê ye jî. Dev ji min berde kalo. Heyra wele hetanê tu îro kilamek dengbêjiyê nebî min dev ji te berneda. Werûnî. Ya ez mirîşk bûm te bi zorê yekê ji min derxista. Were were rûnê. He? Were. Ez ez ji dengbêjiyê ji maqamê fêm nakim ha fêm nakim. Te Çima? fêm nakê ez fêm dikim. Kalê te fêm dikê. Ez bîra dengbêjiyê me tu qe meraq neke ez ê te hîn bikim. E tamam tiştekî wisa wek teknîk meknîk tiştekî din. Çawa tuney, çawa tuney teknîka wî heye niha. Tamam. Ji bo ku em dev û ji bo ku tu xweş karî gotina li hev bînî divê serê pêşî em dev û zimanê te li hev nekin. Tamam. Te guherê. E, e. Ez ê niha bêjim tu li min vegerîne. Tamam. Heft hiş heşt her hiş. Çi? Bibore. Heft hiş heşt hiş her heft heşt hiş pişt bi pirç. Heft hirç, heşt hirç, heşt heşt, heft heft hirç. Na, na. Bi sedan tan tan tan. Heft hirç, heşt hirç, heft heft heşt hirç. Na na. Bi sedan tan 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 tan. Heft hirç, heşt hirç, heşt heft heft hirç. Mirç. Heft heft hirç heşt hirç her heft heşt hirç piş bi Tan pirç. tan tan tan. Heft hirç, heşt hirç. Tamam tamam. Tamam hirç te re giran hat. Ez ê ez ê bûya rovî dest pê te. Ya rovî siviktir e sorry. Rovî li rê zivirî rê li rovî zivirî. Lorî li zê rê zi. Ha, bize zimanê min nagere. Nagere ji bûye tu nikarî bêjî. Lovî, lovî, rovî li rovî, lovî li Na rovî na li na rê na ro. na deqekî. Ez diçim derve û têm hetanî ez hatim te ev hîn kiribe. Ya na ez ê te bidim Ta ber rovî, tenekê. rovî, rovî, rovî li ser rêya kalorî. Rovî ku tu ji ser rêya kalorî here bin darekî de birî lo. Wî kevirekî pen jî bi xwe re bibe ha. Wê ji te re lazim be. Lê bila ne germ be. Anha. Te çi kir? Kalo. Rovî li rê zivirî, rê rê li rovî zivirî. Ha tamam ew bû. Anha jî îca divêt em dengê te bikin wek zingil. Em ê vê hêka hanê bişkînin û tiyê fir bikî wê dengê te be mîna brûskê. Xwezî brûskek anha li min bixiste ev tişt nehate serê min. Hele were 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 divê tu vê hêkê fir bikî were. Na kalo ew te ew hêk ji binê kurka mirîşkê derxistan te ji sarinca anî. Min ji bir mirîşkê derxist min got bila hêkê mirîşka gerok bin tu were. Gerokê çi? Were were Ew were. 20 roj e mirîşk ser wê derê rûnê ketiye ku adê ji sê roj jî dine ew be çêlik. Tu çêlikê saxî bi min dixwarin. Ê çi xweş wê dengê te jî mîna çêlikan zelal be. Tê bê çîv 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 çîv. Vîç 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 vîç. Wer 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 ne. Alolo, mer jî nikare nêzîkî kurka mirîşkê be te çawa yê hêkê derxist? Bi kilamek dengbêjî jê re got pişt re di xew re çû min bi hêkê girt û anî. Wer bi şeref tê fir Kolum bile ne hevkere, tu xwe dide min sengî. Ez bêjim ez şita dengbêjî bê walla dibêjim walla. Walla ez dibêjim. Hetanî ez guhdarî nekim ez bawer nakim. Rûnî bêje. Rûnî. Ez niha bêjim. Her roja şemiyê serê me beşa xemla mil me key Biskota melika min li ser elika min çêke hey lê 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 Ax hey lê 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 Ax hey lê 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 ay. Wey besî ji te re, besî ji te re. Ala were ez ê te baş kim. Alo, wey besî ji te re. Ê madem te zanibû serê sibê de çima tu kezeba min dixelişînî? Ya dema te hêrs dibî tu wisa şîrîn dibî, wisa şîrîn dibî, wisa şîrîn dibî. Bisa, bisa, bo, bisa. No ez zanî ez ê çi bikim. Ji bo xatirê vê kilama hanê ez ê te bim derve xwarinê bidim te. Xwarin? Erê. Kîjan xwarin? Tu kîjan xwarin bixwazî? To Xwedê. Erê. Tamam. Ser û pê. Na na ser û pê. Ser û pê tansiyona min re dikêj min re baş nîne. Erê. Nexwe keledoş. Keledoş tamam keledoş. Keledoş? Erê pişt re jî em ê biçin mala dengbêja. Dengbêj sıra nadin me kalo. Na na gava ku min dibînin hemî bêdeng dibin. Erê erê. Keç keçikê keçikê lê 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 Keç keçikê keçikê dawê dilê min bavê min Belê belê em çeke bîşinim ji nûşe re. Niha wê em ê jixweberiyekê berdewam bikin. Navê jixweberiya me DVD ye. Lê beriya wî gelek kesek dixwaze çîroka xwe me re parve bike. Çîrok. Dema mirov tê hine heneke dibim wela çim wê derê gelek çîrokekê hîn bim. Ne wer. Careke din hûn hatin wisa werin. Ka ez ji bo jixweberiyê gazî Kemal bikim hele. Kemal! Hele tu rûgeş werin werin. Rûgeşî bila bê. Erê bila rûgeşî bê. Em birevin. Çepkekî ji bo Me ji bo jixweberiyê gazî we kir, jixweberiya DVD. Em ê li vê derê pêk bînin. Hela çi were serê me. Erê em ê serî de biz we biceribînin, piştre hûn jî temaşe bikin em ê di kesa ji we bigirin. Erê? Xwedê hûn ne ez ê zorê we bigirim. Kes nabêje erê? Na na. Xweş e, xweş e. Dilê xwe de dibêjin. Mero rezîl dibe ma xweş e. Na em em lê em wan temaşe kin ka çi dikin em ê li wê gorê. Em jî nizanin çi dikin. Erê. Ji ber wê. Erê erê ji xweberî ye yanî navê wî ser e. Em ê bom bikin ji xwe. Niha pîvanê ji xweberiya me çi ye? DVD wek fîlmekî bifikirin, qumandek di destê min de ez dibêm pêş te wê pêş te herin, gava min got paş te wê paş te werin. Dema ku pêş te çûne çi kirine, gava paş te jî werin dibê heman tiştî bikin. Guherî. Û lê ji bo ku ji xweberiya me pêş ve biçê divê em em ê hin daxwaza ji we bikin, em Kemal û Rûgeş bila çi karî bikin? Ya di nav şixulekî de ne, xebatekî dikin, bila xebata çi bikin? Kerem ke em wî ji we digirin. Lê ez barim navberê de rawestandin jî slow motion falan tiştê wer Ew tiştê em karin lê zêde bikin. Zehmettir bike. Ji bo zehmettir be ew jî hene. Kerem kin. Bira xalê Kemal ga cot bike. Ha bila cot bike. Ez çi bikim? Bila bi kê Ez iş nekim. Ya bi xatirê te bijî. Tiştekî din wekî din. Me ew girt yanî dibe tiştê wek wî. Em gerek karekî bi hev re bikin. Erê karekî ku bi hev re bikin. Wekî din pêşniyarê we? Ha kerem ke. Dikarin goşkariyê bikin. Goşkariyê. Goşkar. Êk solan çê. Solan tamîr dikin an jî. Wekî din kerem ke. Bila doktor dibe. Doktor nexweşxane. Ya wek doktorekî û erê doktor û hemşîre. Ha dibe. Ew jî dibe. Wekî din Wekî din Tamam em doktor û hemşîrê digirin. Wan got erê. Hûn dibêjin erê ne we? Yani, yani ez hemşire. Yani kî hemşire, ez hemşire. Bak tiştê wer jî dibe. Pêşniyar pêşniyara te bile kî doktor be? Bila Kemal ya Rûgeş? Kî doktor be? Rûgeş. Rûgeş doktor Kemal hemşire. Tamam. Me pêşniyar girt. Spas bo te. Navê te çi ye? Serdest. Serdest, tu bi xêratî Serdest, saeta te xweş. Niha Kemal û Rûgeş êdî li ku ne nizanim. Yanê hûn çûne, hûn doktor û çûne derva, hûn nexweşxanê ne. Ew mijar çi digirin êdî aydê we ye. Hûn amade ne em dest pê bikin? Em ji bo xatirê Serdest dikin. Erê, we pîvanê wê fêm kir ne wer? Ya wek DVDyekî bifikirin gava min got pêş te wê pêş te biçim, min got paş te wê paş te werim. Hûn amade ne em dest pê bikin? Yek, du, do, sisê, dest pê çepikek ji bo Kemalê. Belê pêş te. De were. Paş te. De were. Pêş te. De were. Ew çi ye? Navê nexweş e. Lîste ye. Lîste ye belê. Paş te. Lîste ye. Belê lîste. Ev çi ye? Navê nexweş e. Pêş te. Pêş te. De were. Hatin. Te wî negotim. Çaxtirmiş meke em zêde. Ew çi ye? Ev lîste ye ya nexweşan e. Ya nexweşan e. Belê. Ka bide min çend nexweş hene îro? Pênc. Pênc. Na na du du jî li binî ne. Paş te. Na na du du jî li binî ne. Pênc. Ka bide min çend nexweş hene? Lîste ye. Erê. Ew çi ye destê te? Ew nexweşan e. Ew çi ye destê te? Pêş te. De were. Hatim. Ew çi ye destê te de? Lîste ye navê nexweşan e. Ka bide min. Haş te re. Çend nexweşê me hene? Te got çend? Pênc in? Te got pênc. Pênc nexweş. Aa pênc nexweş. Na na du dij birîn e. Du dijî li birîn e. Erê. Du dijî birîn e. Em muayene bikin îro. Ka ka bîne tu bê lîstê bigire. Ez vay gazî dikim. Gazî bike. Pêş te. Ez vay gazî dikim. Ka tu bê lîstê bigire. Kerem ke. Ay. Ka tu vê lîstê. Na na heftin. Heftin. Hiç nexweşe ne. Belê belê. Pêşta. Pişt. Pêşta bi lez lez. Ne bize bize. Ya hadi. Önce listene. Pênc, na, na, tu deme, tu deme. Pênc. Belê, tu deme. Ne dijin pênc. Tamam, Ha, tamam. Tamam, muayene bikini. Bir önce. Ne bu başta? Kıçıma tıkıştı. Na telîse girt û dest kevin. Pêşta pêşta. Ya ew başta ma ez pêşta ma. Belê Abuzer adı belli Kerem kir were. Kerem kir kekê Abuzer. Kekê Ka Abuzer. Başta. Ka Abuzer. Kekê Abuzer. Ee, Kerem kir kekê Abuzer. Çû filmê filmê. Çû filme. Çû filme. Ya zikê şi bû bu Tomografi. Tomografi. Tamam em arj bikişinin em. Hûn paşta re. Haya Ez başta. zanım, ez zanım. Pêşta pêşta. Hadi. Were nexweş bine, nexweş bine. Tamam. Ee, Kerem kir kekê Abuzer. Abuzer adı belli. Çû filmê filmê. Çû filmi ya tamam izle. Ne hoş ettin bile. Tamam. Hayır. Abuzer çû tamam. Fatma Hanım. Fatma Nehri. Tamam Fatma Nehri. çabuk Tamam. Çapikek ji bo rûgeş û Kemal. Saeta we xweş. Niha jî ez karim di temaşevana bigirim. Tê werî. Wallahi bijî te re ya. Her bijî te re. Zayt werî bir çi. Keçek du sal ye ha. Çawa bêhna we derket. Du kes divê hûn werin hûn werin du kes. Ji xwe beriyek em ê vir de kar bînin. Hele were were. Were te bi xêr hatiye. Bijî te re. Were te bi xêr hatî. Tu kurmancî zanî ne we? Wey bijî ji te re. Tu hatî te ji me re. Tu ji me re çi bilîzî? He? Tiki. Çi? Ka hele bilîze bilîze tu xwazî ji me re çi bikî? He? Yê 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 reqsê bikî. Tamam bijî ji te re saeta te xweş. Tu hatî hetanî vê derê. Ez hat tu tu yê biçî ya li vir dibînî. Ji bo bername bimeşê divê tu herî. De me derxist de werin înca bibin. De werin. Arî. Arî tu biçe ez ê paşê dîsa gazî te bikim erê. Dawiya dawiya Da dawiyê de were em ê bi hev wêne bikişînin. Ez dikarim we bigirim heriye. Yas were. Ji bo ji xweberiyê no? Were were. Ji we hediye re dibêjim. Na ez te û yê rû te re dibêjim. Were were. Ka çepikekî ji bo. Bila şixulê wan çi bê, çi karî bikin herdû. Navê we bila temaşevanê me ji bizane. Navê min Selîm. Selîm? Robîn. Selîm û Robîn. Wel Kemal û Rûgeş temaşe kir. Yanî pîvan heman eynî ne. Em ê tenê cihê şixulekê bigirin. Em bêze kin. Bila çi karî bikin? Çawa? Anketa çê dikin. Wekî din? Erebê temîr bikin. Erebe dibe wekî din? Bila tangoyê. Tangoyê bikin. Tangoyê tên dikin hele şaş. Dengê tangoyê bîst rengê wan çû. Wekî din? Yolciya ew jî dibe erê baş ew jî. Kerem kir. Seksek bileyzin. Seksek bileyzin. Seksek wekî din? Bila repçî bin. Repçî. Kerem ku jî pêşniyar. Çi bin? Ha, ajotkar û rêwî baş e. Em bêjin dolmîşekî nav Amedê de em bêjin kesa dibin tînin. Te guherê? Bo we baş e? Tamam em dest pê bikin. Pîvanê hûn zanin. Ê hadê yek, di du, sisê dest pê. Kî şofêrê? Şofêr tu jî muawin. Çepkek em ji bo wan bikin. Pêş da. Pise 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 pise. Hevkî da tapî. Zanî heqê rê bûya çiqas? Çiqas? Hinde kediya. Aştara. Paş da. Aştara. Paş da. Aştara. Tu lê derê bûyî tu gura gura here ciyê xwe. Bi got paş da erê paş da. Pêş da. Dişê me çi? Bise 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 bise. Da qapî. Eva ji bo çend kes e? Ji bo yek kes. Hindik ev ya kekê min. Zanî heqê rê bûye çiqas? Çiqas bûye? Bûye 4.5. Ji te re 2 milyon. Tamam spas. Paş da. Ji te re 2 milyon di. Zanî heqê rê bûye çiqas? Bûye hindik e. Divê tu 2 milyonê din jî bidî. Tebrik ediyorum. Belê skeça wek min got skeça Silêmanê Pêxwas wê werê hûn û Silêmanê Pêxwas dema xweş. Werin cîgera werin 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 werin. Noşîcan be birê min ê elemiyon. Werin cîgera werin werin werin. Cîgerê me wek fîşekê di jarjûrê de ne ha. Kerem kin werin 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 werin. Oh çi bîn ketê. Vay Silêman abi, qewet bê. O Qado tu bi xêr hatî were. Xêr abi, îro dengê te bi ser taxê ketiye û bêhna cîgerê te. Erê fisek me go bira xweş Me go bira xweş bê firotin. Cîgerê Silêman wekî loquman, cîgerê Silêman wekî loquman. Ê belê min here ji xwe re dikaneka loquma veke Silêman abi. Min jî digo hela dengê teneka ji ku tê. Tu nabê qado qewado dipeyve. Qado cîgerê min yanî wekî loquman, wekî sêva sor devê mirov de dihele. Wê demê here ji xwe re dikana sêva veke, bila di devê wê wan de bihele. Qado, ez ana ava te bi vî şîşî derxim û te wek avakado bifiroşim. Çê dibe oğlum? Na Silêman abi min helek kir ha. Neka neka oğlum em zarok in şert e. Law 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 bêhna cigerê te kolan kuçeyê sura teva bela bû emrî min. Çawa ye? Silo duşî ciger ji min re baweja birê min anî. Silo çi ye oğlum? Palyaçoyê poskundir. Tê bêjî Silêman abê. Tamam Silêman abê. Ku ji te re zehmet nebe tu dikarî duşî cigerê min re bawêjî birê min. Tamam. Wila Reşoyê Egrî. Çima wexta dirim dixwazî wisa xwe xwar dikî oğlum? Tu perê xwe didî wila wek însana bixwaz. Yaw Silêman abê tu hinek agresîf û negatîf î ha îro. Agresîf û negatîf çi ye? Yanî Silêman abê tu zû hêrs dibî eynî mîna barûdê tu teqê. Ho tu însanekî esnaf î hinekî nerm be ha. Hûn piskûvî çocixî bin. Ez çi bikim wila bebelaq. Gedê bajêr Divê derba pêşî lê xê. Tamam birî wî. Hûn çewala kayê bin ez çi bikim he? Qewet be Silêman. Tu bi xêr hatî dawaya Silêman. Te tiştek got. Ya. Yanî min got tu bi xêr hatî çîçek. Were rûnê. Na bisekine. Rabin ûna wê xecê li vir rûnê. Çima sinema me ev der cihê me ya Allah Allah ev der me ji xwe re nû de rûnê. Ev der aîleyerî ye qûşxane. Ranabin birê me an ranabin. Rabûnin! Ula tamam abî. Xecê were li vir rûnê. Nayim cihê me xweş e. Were. Nayim. Were dela. Nayim roj. Were oxlim. Yaw dema dengê xwe bilind dike çi şirîn dibe. Çima dengê xwe bilind dikî? Kî dengê xwe bilind Kê bilind kiriye? A çi zanim? Tamam. Tu bi xêr hatî. Tê çi bixwî? Silêman. Xecê. Silo. Çîçe. Ez ê çi bixwim? Çi bavêjim ser? Tu yê çi bavêjî ser? Cîger bavêjim. Ma xeynî cîger çi heye? Yurega min heye. Ne bila tu ciger be tamam. Tamam. Hadi bime. Dimeşim. Hadi. Tamam. Bavêje. Min avêtî. Tamam naxwe. Naxwe Tamam. Silêman avê hişk e eynî mîna gwîza heye. Qalikê wî hişk in lê nava wî nerm e. Her bijî Silêman avê her bijî. Ya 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 Silêman avê mirovekî wisa ye. Tamam ula dirêj nekin. Ka berê xwe bidin wî alî. We pîvaz xwariye bira bêhna devê neçe xeca min. Haydê. Qado tê tişkî bêjî çi pif pifa te ula? Ya ma çi pif pifa min nebê ya ji sibaha xwedê ve dibêjim me dibêje pîvaza nexwe ya. Şewlan! Qey gumrika te xerab ye êdî dûman ji devê te derdikeve. Silêman, hêvî dikim cigerê te ji wekî heneketan xweş be. Ew jî xweş e. Silêman! Hecê. Silo. Çîçek. Te heb pîvaz bavê ser bila baş bipêjî tamam. Tamam. Hadi bavê. Bavê. Hadi bime. Ma meşiya. Tamam. Tamam. Dirêj neke tamam. Tamam. Tamam avêtê. Tamam rûnê. Silo! Ka te her tim te ji me re te digot, Oğlum pîvaza nexwin bê hîç devê we tê, aniha daweya te du pîvaz avêtine ser, dayê dê çê neke ha! Hadî birê min ji me re jî pîvazekê bavêje ser bila baş bipije tamam bila bêhna wê biçe qata heftan. Li bêmiradê tê qado qewado. Li te nayê ez nadim te. Ulan ziqna bû çocixlarî. Ula ez ê te ji qata hefta bavêjim oxlim tu bisekine. Yaw Xecê ev çi pîvaz mîvaz in te min rezîl kir li hemberî van biskuvî çocixî ha ya. Silêman. Xecê. Te heye. Yê vekirî yan girtî? Ferqeyê çi ye? Yek girtî ye, yê din wek dilê min vekirî ye. Bila wê demê bila vekirî be. Vekirî nemaye. Te ku wekî dilê min vekirî ye. Ê min got bila romantîk be. Tamam ere yekî girtî bî nadî. Girtî jî nemaye. Ulan madem tu nê tu çima dipirsî? Tamam dengê xwe bilind neke em ê herin ji marketê bînin. Hadi here bîne. Here. Hadi bimeş. Dimeşim. Tamam hadi zû ke. Zû dike. Derî veke. Veke. Derkeve. Vam derkeve. Bigire. Vam Naxive. Dengê te bila nê. Tamam. Dedî ku aniha me dew jê bixwesta bê bixwesta oxlim dew nemaya. Ama ji dawaya xwe re diçe ji marketê jê re dew dikiretîne ha. Ya wîna qoşxane ye. Tamam birê min dew jê berda tirrekekî wê derhanê. Hacı, va dewê te hat. Süleyman. Xecê. Ew çi ye? Dew e, girtî ye. Erê girtî ye. Erê em vekin. Veke. Tamam. Elbet tu yê vekî. Ba min vekin. Karê te çi ye? Tamam. Deyne. Danî, Rabe, rabû, here bibe, here. Tamam. Süleyman! De haydi ha oğlum de nefenek ha. Bu ana heme dev işte bu kadar bu kadar. Oğlum deve nem dev nemaya. Weke pisîka çawa tu vedikê ved deyne belê. Dengê mêşatê ka deriya paca bigirin bira neçe. Ulan kırra fî çocuklarî. Aşta vî bexdenûsa biçû. Bira vêna devê we neçe xecê. Bixwe bexdenûs bibe xwedî namûs. Diyar e ku te pir bexdenûs cûtiye ha. Erê qado min pir cûtiye. Devê min tije bexdenûs e. Wexta bexdenûs nav diranê min de dimîne ez viya wek kurdanê bi şîşê derdixim ê te jî derxim. Na Silêman abi îşxwe meriv wê şîşê meriv kare ber diranê kerkedana ber paqij bikê. Ya tamam bêmiş be Wê navê şîşê bi guhê te qut ke û guhara seracê kebrê me. Ya xwecê te me rezîl kiriye. Qusirê nenêr ez nikarim bi te re eleqedar bibim. Ev çêlkê mişka nahêlin. Süleyman. Xecê. Ma ez xerîb im. Xerîb kî ye? Kê xerîb e? Çi zanim kî ye? Tebo. Na tu ne xerîb mirî. Tamam ji xwe ez ê biçim hevalek gazî min dike. Hevalek? Belê. E yan jî î. Min fam nekir. Hevalek e yan jî hevalek kî ye? Oo, mamoste Süleyman dest bi kurdiya akademîk kiriye. Ez te pîroz dikim mamoste Süleyman. Çi îşê te pê ketiye? Min meraq kir. Te çima meraq kir? Ez dixwazim navê wî hîn bibim. Tê çi bi navê wî bikî? Ez ê herime eydaniya wî. Ji xwe ez diçim eydaniyê. Ez ê wî maç kim. Tu yê maç bikî? Erê. Tamam wila te xwest. Tamam ez ê biçim cem hevalekî xwe. Kî? Yanî mêr. Dewam ke. Ulan ew kî ye ulan? Ji Silêmanê pêxwas natirse û li dawa wî dinêre ulan. Ulan wî zebt maya ka navnîşan bidin min. Ula qado. Ula qado nebî nebî ew mêra tu bî ulan. Rabe ulan. Ka were vir. Şşş Hecî ev e ne ev e? Abi vallahi ne ezim. Bêje ez nav ava wî derxim. Abi abla ka bêje. Ya Bêje ulan. Dînê min îmana min kîtab mis'ab Kur'an şeref namus ne ezim lo. Abla bêje ne? Tamam ulan çima xwe dua dixwînî? Ula reşo. Şşş. Reşo kelmêşo. Law mêratî ulan. Ya tamam. Bêje oğlum tu yê ne tî? Ya tamam birê me. Tamam tamam ke ulan tu yê ne tî? Ya tamam birê min ne ezim ha. Yani dibe qaf ya ba. Ya be. Ulan tê dikana me. Nanê min dixwe û li dawa min dinêre. Ulan kî tane sana vî tane ula. Şşş. La rabe ser niga ula. Bise. Ho. Eşkê re dibêjim. Ra ulan. Ew mêra tê ula. La rabe ulan. Ra ulan ser niga. Ra hadi. Ulan çi oğlum? Ulan çi oğlum? Sen ne işler durumu kayıp çi oğlum? Ha? Silo netirse. Tamam ulan ne? Ha, sen çişler bot ulan. Tek bisekine Silo. Ez xwe têkim ulan. Bot çik çik çik. Min çîkî neke ulan. Silo ber xwe bide. Şiş! Ulan tu şişiş! Ulan! Abi na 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 hemen eger xwarin berdiran te bemez xwarin. Ha? Taneki xwe min. Ulan! Ha! Ki oğlum? Ulan ben ne işler durumu kayıp ulan? Ha! Ulan tamam! Azın! Xwe bide Ali Bayan! Bayan. Yani xwe bide Ali Hevala Bayan! Kadın oğlum kadın. E, em jî Kurdin oğlum. Xwe bide Ali Hevala jina Bayana kadın arkadaş. Hadi. Ka mêra bi ku de çûna? Ha? Ka bi ku de çû ez ê bi vî şîşa navê xwe ser sîngayê binivîsînim. Kanî? Silo ji tirsa te remiya çû ha. Tirsiya ne? Belê. Hola Silo ez halê te tirsonek pir hez dikim. Ka em sêva bikirin û nerin ser bedenê nexwin. Haydi. Şşş! Ulan hûn li dezgehê binêrin heta saetekê ez têm tamam wila? Tamam birî. Tamam. Hala bê. Beroz binî binî wê xêr e sêva. Hadi wila tamam. Kêfa xwe binê rabirî. Silêman abê ser bedena ha. La tamam oğlum. Silêman. Xecê. Silo. Çîçek. Bikeve pêşiya min. Tamam. Hadî bimeş. Tam meşiya. Wekî kewa dimeşe. Îbo, hele çay bîne çay. Batîne batîne. Zû bîne. Yaşar Efendi. Ah. Hamiştara çi anî? Noşîcan beşer. Ego merhebayî. Ji we re jî merheba Yaşoyê Qafir û Tîboyê Qozilqir. Merhaba Xalê Şero, merhaba Şera jî. Merheba, merheba. Xalê Şero tu xêr hatî. Nav xêrê da be, nav xêrê da Xêr be. hatî Xalê Şero. Ji te re zehmet nebe çî bi destê me bigire. Wala pir zehmet e Xalê. Ti mehe ez natime virê ya. Ev kursî te çima birî avêtî hetanî wê derê? Biser bikişî. Tamam tamam tu pê nayê. Sedan ya ber derî aliyê derva. He. Hûn çi dikin çawa in? Sabiya canê te Xalê Şero. Korona çi di mehe meheke ez tune me hûn çima li min napirsin he? Çima kes dîsa tune ye li çayxana te? He? Dewla serê te. Serê me? Erê kaç rûyê te de kesek maye li qehwexanê? Korona ez vê meheke ez natime çima kes nehatiye? He? Ji rûyê min de ye. Erê wela tev rûyê te de. Nabê nabê ji rûyê kerîtiya min de ye. Nabê jî ez kerim kes nê cem min. Wela gelek kes derbarê te de gelek tiştan dibêjin. Ya gelek gelek tiştan çi dibêjin? Aa ya şu bila tu bêje. Erê cevap sek na min pirs bêhêviyayî. Wela ji te re dibêjin deraçû. Na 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 Xalê Şero. Na Got gel. na na heneka dike Xalê Şero heneka. Hadi heq şahade pê yek dera ji devê min dera. Na em zanin. Em zanin. Ê Xalê Şero tu li ku bûyî? Ya ez li ku bûm? He? Kuro law haya we ji dinê tune ye çi diqewime he? Law hûn nûçeyekê rojnameyekê jî naxwînin. Çima? Kuro law şer derketiye şer. Li ku? Li ku? Kuro law Rûs û Ukrayna neketine hev. Hela hela. Ez û Ahmed meheke em navbera wan de ne. Kîjan? Ahmed Türk. Erê wele. Meheke em navbera wan de diçin û tên diçin û tên me kir nekir li hev na. Ahmed abê sofreyek danî ji vir hetanî Mêrdînê xwarin jî da wan. Dîsa jî li hev nat. Nalo? Na wele nat. Çima? Me kir nekir me tiştek bi serê wan nexist. Erê, me çû hin mirov di ciyê asê masê de mabû me wan derxist bir ciyê ewle û me lê xist em hat. Erê wele. Kuro îca tiştek serê wan wana zerqê. Serhişk in ne wisa? Serhişk in serhişk. Wê tu çî ba yek tu çi dikî çi? Ya eva çi ye tu xwe tu çi dikî? Ya tev karê te heye zirara ha ji min re. Bila te çay xistiba kasê qeneba. Ê wele ya. Wele ya. Na na Xalê Şero ma qe li me napirsî. Çima çi bûye? Ez nexweş im. Wa! Ê. Kuro çî te heye? Şekrêm ketiye ez çûm doktor got şekrê te ketiye. Şekrê te ketiye. Ê. Û tu jî şekrê xwe ser radikî. Erê. Ez dibêjim ehmeq im wala kes bawer nake. Kuro law derman merman tiştek neda te doktor. Erê dan min em got bira şekir jî alîkariya wî dermanî bike. De bike bike hinkî ne çend hebî ne ji bavê kê çend hebî. Çend hebî ne ji bavê kê bira tu geber bibî ez te xilas bikim. Kuro hê davê kê kuro law ew zirar e zirar. Wîî. Şekir ketiye bi şekir radikê. Tev zirar e. Ana we behsa we wisa şekir mekir behs kir meseleyek hat bîra min. Qe nayne bîra. Na na wele hat bîra min. We wisa nekira. Wele. Êdî hat. Ê Xalê Şêro. Ê sal sala hê ez ciwan im zanî 14 sal ya xwe da me. Dekuro xwîna min dikerê hûn bawer bikin li ser xwîna min mirov dikare avê bikelînê. Ser ser çiyê te? Li ser xwîna min xwîna min. Çi? Xwîna te. Erê xwîna min ez zanim tu dikarî bixwazî. Hema te tenê henekê ji navê berjêtir bike. Na xwîn xwîn ji ber wî. Hela hela. Îca wê demê min pir zêde xwarin dixwar. Zanî? Ez serê sibê radibûm bi du zeytûna min du nan dixwar. Dibû nîvro bi tasek dimis min sê hem nan dixwar. Ez diçûm dibistanê min du nan û seriyek pîvaz bi xwe re dibir ez dihatim malê tune. Di êvarê ber ku tasek girarê min çar nan dixwar. Alo. Îca dema razanê jî gerem xwarin bixwara zanî. Wele. Nanê germ yê tenûrê û tora. Law tu nizanî çiqas xweş e law. Xalê Şêro gotina xwe ji bîra neke. Ew kesê zêde zêde nan dixwin ji wan re çi dibêjin tu zanî? Çi dibên? Ehmeq. Ehmeq. Kuro law ew kesê yî mîna te ne. Yê ku nanê tisî dixwin. Ez nanê tisî dixwim he. Ez li berê divis dixwim, mast dixwim, dew dixwim, mehîr dixwim. Dayê min tenê du zeytûn xwarin. Du zeytûn xeber neda. Axaftina min e bira. Ê ê. Werhasil ez Ê Xalê Şêro mesela nan û şekir? Kuro ez ê werim mesela şekir. Hele bisekinin bisekinin. Ez rabûm min hêrî wa min çû ez nan binêrim teşta diya min vala bûye. Ya mîna gura bûn ez û birayê xwe wan. Hema diya min nan lê dixist û me jî dixwar. Ya ez çi bikim dilê min çê nan wele ger ez nan bixwim. Zanî nîvê şevê rabûm min hevîrê xwe kirim. Zanî min çû agirê xwe avê tenûra xwe. Wele min hevîrê te bir lê xist nanê wî hemî lê xist li ber sorkirinê ye. Law tam bi wê hingê de lehiyek ranebû. Lehî rabû mala me jî li ber çem e zanî. Law min hew nihêrî ez ser çem. Li ser avê me hema min destekî dirêjî teşta xwe kir dihev qeşik ji wê dayê girt potirkê potkê hevîr anî min ew ew qeşikê ku min aniye di hundirê teştê de min çikand ew potik jî pê va girê da min teşta xwe kir keştî. Erê e li serê me çemê Pasûrê min avêt çemê Dîclê. Dîcleyê min avêt Mûsilê Basrayê min hênî waya li Sûdê Erebîstanê me. Xwedê exşa ade. Min got min ez hetanî vir hatime ez ê serî kil hecê jî bikim. Hecî xalê şêrî bû ne? Ore ez nebûm hecî nebûm. Hê tûrê min neqediyabûn erdhêj çêbû. Kuro min got subhanellah qey ez bê destmêj hatim bê. Werhasil erdhêj çêbû kuro heye 30 derece. Da av bilind bû ez jî li ser teşta xwe me. Hûn bawer bikin hindik mayî destê min bigê esman. Erê erê ew qas ez bilind bû. Çawa wê avê dananî wiha avê min avêt Kubayê. Erê Subhanallah îşê Xwedê. Ê xalê Şêro Kuba li wiya liye Sûdî Erebîstan li wiya liye. Ê kuro law wisa aha bifikre. Te ku erê. Mêze ez Sûdî Erebîstan wiha rabû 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 û min virvirand vir Sûdî Erebîstan dîsa çû ciyê xwe ha. Çû ciyê xwe. Erê çû ciyê xwe. Ez çûm wê derê kuro min hêriya Kubayê ez min nava Kubayê li hêrî kuro pevçûnek heye hela helayeke du artêş hatine pêşberî hev yek li vî milî yek li vî milî min got kuro çi diqewime li vir got şer heye erê got şer min got Fîdel li ku ye got Fîdel kîjan min got Fîdel Castro erê We hev du nas dike? Erê got kuro la tu ajanî çî tu hatî wî bikujî min got nara Min got terbiyesiye neke ev çend gazî bike bêje xalê Şêro hatiye. Çû ji çû jê re got midî wê de hat baz da got wey xalê Şêro tu ser çava re hatî. Got law min ji we re negot şerê me şerekî enternasyonal e he. Way xalê Şêro ji wê de bo şer hat. Kurola min got şerê çi halê çi. Ez hatime min hal mesela me vê ez rabûme nan li tenûrê xim û ez di vir re derketim. Zanî. Tu westiya ez te re çayekê bînim. Erê çayekê ji min re bîne. Ê min got înca em ê çawa bikin? Got min got ew kî ne li hemberî te? Got Amerîka ye. Min got Amerîka çi ji te dixwazê? Got şekir dixwazê. Şekir he. Ti cara wana şekir heye. Çav berda yekê dibê ez ê wî şekirî ji wan bistînim. Hema wiha tu şekir digirî û davê yekê lê mesela ew qas girîng e ha. Hêdî hêdî tu westiyay. Welhasil ê min got qet tu bê hêza xwe nikarîbûyî. Yaw dewleteke ecêb e teknolojiyê bi kar tînê. Ê got em ê çi bikin? Min got em ê şerê gerîla dest pê bikin. Hela. Erê. Helal be şera. Helal helal be şera. Helal be şera. Min got hêzê bikişîne nava çiya, nava delê estê. Min wê derê hema ji xwe re çayek mayek vexwar û ez dû wan çûm. Ez çûm min hêrî hemû hêza wî li wê derê hema di nav pênc deqiqa de. Min hem perwerda teorîk hem ya pratîk. Pênc deqe da. Pênc deqe. Min da wan min got taktîka me ew e. Hûn ê lêxin û paş ve bikişin. Lêxin û paş ve bikişin. Got min got amade ne got em amade ne. Min xwe paş ve kişand min got Fîdel Castro ji nav pê ve înca ez jê re dibêjim Fîdo Fîdo zanî. Min got niha pê ve aydê te ye. Hûn ketin tengasiyê ez li vir binê vê darê me zanî. Min got ji bo ku hûn neyarê xwe bikişînin vê derê ew şekrê ar heye şekrê. Erê erê. Min got biçin nêzî wan erdê de bikin ew ê li dû dûşa wan werin nav derê zanî. Înca wan jî şekir dîtiye gotiye qey çi embara şekir. Hema çawa neketin nava delê me lê xist. Lê xist yek, du, do, si, sê kuro de me hezara hat. Nalo. Hezara erê. Wele me dilê xwe di wan de rehet kir xwe paş ve kişand. Hêrîn rewş xedar e. Îcar ez jî demekî di wê hingê de stiriyek bi piyê min de çûye. Nalo. Yê min top û gulen bikevê tiştek bi min avê lê gava stiriyek di nigê min de herê ez pir aciz im. Hesasiyeta wî heye. Îcar Fîdel dî ez wisa hinkî aciz im got çi bûye gulen te ketî min got eyla gula çi stirî piyê min de çûye. Hema gazî doktorekî kir. Doktorek hat wê derê min hêrî yekî ciwan e. Hat çawa destê xwe nega neda nigê min, nigê me êşiya. Hema kumikekî li serê wî ye zanî. Şewqek wî me herî wê de avêt. Pirokek di nava devê wî de ye zanî û koxte koxta wî ye. Dibe kox û kox û kox, kox û kox. Min got kox û quzdil qul. Erê baş gotiye xalî. Min got ka wê piroj nava devê xwe de xelet in kuxî ya na. Eyn wisa bû. Erê eyn wisa. Min got kuro navê te çi ye? Got Ernesto Guevara. Rola min got çi Guevara çi Guevara? Min dît çavê fire bû. Got ji niha û pê va navê min Çekguara ye. Navê min lê daniya. Navê te lê daniya Çekguara. Werhasil min got xêr e tu çima dikoxî? Got nexweşîna astimê min re heye. Ê la min got la ji astimê re piro ne baş e. Got çi baş e? Min got titûna mûşê. Got bi te re heye? Min got heye. Min yek pêça dayê ke ewro îro koxika wî sekinî. Min got çiqas xilas bû titûna te telefon ke ji min re ez ê ji titûna mûşê ji te re bişînim. Werhasil min ên hênî wisa yekî wisa cinaye wisa cingawerekî ye. Cengawer e yanî dibe ku şervanekî baş e. Min got na tu nê ez te dikim do ew bikime şervan gerîla. Ê wele got ji xwe ez ji bo nexweşîna xwe astimê bûme doktor zanî. Got ew jî baş bû got ez ê bibim şervan ji bo pê ve. Min wî jî hema nav di sê deqa de perwerde kir. Min gazî Fîdel kir min got wer rûnê min got bila çeko here. Ez jê re dibêm çekoyê. Xalê Şêro kîjan li çek destê te de bû? Min çek bi kar nedanî. Erê yê min sîle ye. Erê ez çek ez li hemberî çeka me. Werhasil min ja çeko çi ye cana car cara tevê kêmasiyê. Divê xalo eşîr xalê şîro ez çawa bikim ez taktîkê nû didim ez stratejiya didim êkê ama camêr di nava deh deqa de hîn kir la îş. Mesele hîn kir. Helal be ji te re were. Werhasil hê nebûye hê du sê saet derbas nebe wela Emerîka hêza xwe gerî şand. Şanihêrî rewş xirab e. Nikarê serî van re bikişînê zanî. Em derketin nav bajêr, denge slogana davêjê, dibên bijî xalê şîra dibên qala min neke. Qala min neke. Bêjin çek were û Fîdes Qasro zanî. Em çûn meclîsê Fîdes Qasro li wê derê axaftin kir, got ekonomiya me got aboriya me ne baş e. Got xalê Şîro tu bibe wezîrê aboriyê. Min got heyra çi we çi karê min heye? Min got ez herim hê min ka xwe nekiriye axurê, min nekiriye kadîrê hê min hê çilo ne çinandiye hê cotê min maye zanî. Min got bila çeko bibê. Erê çeko jî qebûl qebûl kir yanî jê fêhm dikir hinekî. Werhasil încar Amerîka ketibû wê derê zanî. Hemû merivê xwe xistibû nav wan dere li wê derê esrar, xumar, pavyon, tîryakî hemû tişt kiribû. Min xatir ji wan xwest xalê Fîda Qasro ji min re got xalê Şîro em wan jî temîz kin hêna biçe. Em ketin wan dere cihê xumarê me kir dibistan. Zanî me wan pavyona kire nexweşxane. Me cihê xumarê hemî girtin. Em çû qaweyeke dawiyê min hêrî mehseyek li wê okê li serê okê. Ê gava ez okê bibînim gere ez 101 bileyzim. Erê 101 ez pir jê hez dikim. Min got werin em ê 101 bileyzin. Ez û Çeko û Fîdo. Zanî min got em ê bileyzin. Gotin ê yê çara kî ye? Min got bila qehwecî were. Ê yê çara jî qehwecî. Min dî got ya Fîda Qasro got em li hemberî ew kê ne xumarê ne tu divê em xumarê. Min got yaw carekê tiştikî nabe em ê ser 20 milyona bileyzin du pakêçî cixare. Wela em leyîstin her kes xwe ra. Ez tu carî baweriya xwe kesî pişta xwe nadim kesî. Wela min taxim li wan xist. Min ew herû pakêtê cixareyê jî da qehweçî. Erê ez hîna li wê derê me telefona min lê da. Telefon lê da muxtarê qulpê el min digerê. Got xalê Şêro bigê hewala me got Rûsa got gihîştin çiyayê Şênê. Ya çi ji we dixwazin ku em jî nizanin. Hema min rabû xwe avê ser teşta xwe ez hatim binê pasûrê min hêrî muxtarê te li wê ye. Min got ku ye? Got way şênê ketin nav gelî. Ê min got bila bikevin nav gelî. Nav gelî asê ye. Min got tam ketine ber ba min zanî. Ez çûm wê derê me pêşiya wan biriya min got xêr e hûn çi dixwazin vir? Divê wî xalê şêro tu li Kubayê nebûyî. Sakir ne ez çûme wê derê got ne ferset e ferset e. Zanî. Ê ez destê xwe re pîs im. Min got herim naçim. Ez bikevim nava wan ger ez wan ez wan kuşt. Mecbûrî yanî me ez jî naxwazim tiştekî wisa bikim. Min got ez ê rêya dîplomasiyê bi kar bînim. Ê wê demê nava Rûsa wekû jî xweş e Fîdel Castro. Zanî? El Fîdel geriya min got wan bigere ev çi ev çi rezaletî ye? Got şêro bigire ez ana xeberê didim te. Lê geriya du deqe şûda got min ji serokê wezîrê wan re gotî çi? Min gotî hû çiyê qul tirya xwe kiriye qulka mozê. Zanî? Gotî la şêro li wê derê şêro. Got ne şêro hema hêza. Min dîrê hem emir ji wan re hat hemî çû. Çûne. Hema çema stiyê xwe re ew jî ji bo pincarê hatine. Şekira erê erê ya mûşê jî heye. Şekir ew qas muhîm e ew qas. Werhasil ez ji wê derê vegeriyam hatim malê. Ez hatim malê min êrî diyam raviya mêja sibê erê we. Wey Xwedê rehma Xwedê. Got kurê min tu ji kê derê tê? Min got dayê wele ez aciz bûm ez çûm hetanî ji ser çem. Got kurê min ez nizam ev çi derdê te ye, nizam hê tu 14 salî çima xewa te nayê. Min got ez jî wisa nim ka ez çi bikim. Xwedê rehma xwe lê bike xalê. Xwedê rehma xwe li we bike diya min sax e lew. Qurbana diya min bin. Sax e na? Telefona min lê tê. Xalê Şêro te legena xwe çi pê kir? Kuro lege jî marî ketî derdê legerê. Hele bi ser. Alo. Ha Ahmed abi. Kîja Ahmed? Ahmet Türk e. Ahmed abi. Ya Ahmed abi heyrana te me wê meselê ba. Ya me ew qas te ew qa xwarin dan hev nayê ka ez çi ka bikim. Mesele ew nîne. Çawa? Li Newroz Amedê. Ya çawa tiştê wisa ecîb? Te got pêşkeşvan tazî bûye li ber derî. Bi kincê galerî nagirin wî jî xwe tazî kiriye. Wellehî bijî ji wî re. Bijî ji wî re navê wî çi ye? Özcan Ateş. Ji ku ye? Ji qulpê mala cêlê. Wey Tenê wî xwe tazî kirî. He Zeyad Ceylan û Tumen Anlî he. Evdirehman abê jî hatibû kincê gelerê li xwe kir wî jî tazî nekir. Wî jî xwe tazî kirî. Ya bijî ji wan re. Wellehî bijî ji wan re ez têm. Ev vayê têm têm. Şeref ez ê jî xwe tazî kim. Ev hat. Çawa bi kincê gelerî nagirin ew? Tu bigire Ahmed abê ez hatim. Ez a vayê têm ez vayê hatim. Kuro law rabin. Çi bu xalê Şêro? Çi bu? Kuro divê bi kincê gelerî gel nagirin qada Newrozê çawa nagirin la? Were bidin dû min. Kuro law xîre namûs bozê were kuro. Kuzê xwe tazî kir. Tazî kir. Were were. Belê belê ji bo vê beşê jî em hatin dawiyê. Em hêvî dikin we demeke xweş derbas kiribe û hetanî beşeke din bimînin xweşiyê de dem baş were. Hevalno xerekin. Şevbe kahane kana, şevbe kahane kana, şekrine kana.